Salvegera nozdemîn ya serhildana 12 Adarê ya 2004 ya ku li bajarê Qamişlo rû dayî em bi bîr tînin û hemû şehîdê ku di vê bûyerê de, di vê serhildanê de ku jiyana xwe ji dest dayîn em wan bi bîr tînin. Êrîşên ê li ser nadî li ser Amedspor ya li bajarê Bursayê pêk hatin em wê jî şermezar dikin. Serhildana 12 Adarê bû bingehek ji şoreşa 19 Tîrmehê re. Şoreşa 19 Tîrmehê ê ku rastiya gelê me ji dinyayê re eşkere kir û da xuyakirin ku gelê Kurd gelekî aştîxwaz e, gelekî demokrat e, gelekî dixwaze Sûriyeke bi yek bi hemû pêkhatiyên Sûriyê de bê tinekirina yek mukewînî di Sûriyeyê de hemû em bi hev re bijîn di şoreşa 19 Tîrmehê de ev hate xuyakirin ji raya giştî ya cîhanê re.